Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Dîsa bernameyeke din. Şeva Hicranê, şeveke din. Dîsa jî hewldana pêşkêşkirina dengekî din. Rengekî din û şêwazekî din ji şêwazên derbirînê. Mêvana min ya vê bernameyê Jiwana Aras. Bi xêr hatî ser sera ser çavan. Sağ ol Rebî, gelek memnûn. Jiwana ji xwe şi'r li ber dest in û dengê te jî ji xwe bi te re yî. Îca û tu xalê xwe jî rûniştî ne ji xwe. Tu problema me kesî tune yî. Îca hêdî hêdî min ji xwe re wilo sohbetekê bikin. Çimkî salên pir dirêj derbas bûn û em jî dûr ketin. Hûn jî li wir mezin bûn, hûn zarok bûn. Û ana îca vay em pêrgî hevdû dibin li Silêmaniyê bi mebesta xwendinê. Xwendina te li vir e ne? Berê ez li vê dekê dixwînim. Ev çend sal? Ev du sal e li vê de dixwînim. Ez Kulliya Fünun Cemîlê ez dixwînim, qismê resim şêwekarî. Navê çi yê bi soranî? Hunera Ciwanekan, Skûla Hunera Ciwanekan. Hunera Ciwanekan? A. Aha. Camayî, kolêjî çi ye? Zanko, ji xwe tabiî zanko ye, a îca kolêjî yanî ne mehed e. Meselen bêjin ê me yê Rojava gelek hene bi giştî ê zankoyê dixwînin. Ez nabê ez tenê me bes em tên jimartin di dosyeyê ne hawlo. Bes li cem li kulliya me ez tenê me. Û ji xwe wê rojê yan jî ne wê rojê em ê wisa bibêjin di çelrojiya a Malva de cara pêşî min dengê te li wir bihîst. Ev mesela stranê ji ku hat tê bîra te? Wala mesela stranê ew belkî ez karibim bêjim tesîra hunermendê me gelkî ser me hebû û em bêjin jî piçkî gelkî nêzîkî aîla me bû Mihemed Şêxo. Ji zaroktiyê de yanî wexta em mezin bûne û em dengî mezin bûne. Belkî ez bêjim ji hezkirina wî bû jî û aliyê hunerê jî li cem wilo piçkî gelkî têkelê ji xwe la. Ana tu diresimînî jî? Taban qismê me resim e şêwekarî ye. Ê şêwekariyê. Û ev mesela şêwekarî zû de bû yan? Ew jî teqrîben giş bi hev dest pê kir nivîsandin û şêwekarî û stran, goranî. Cara pêşî kînga bû wexta te stran? Taban ez ê mirovkî jî însankî jî zêjêr bêjim hunermendê me Seed Ferso. Taban ez min pêr dest pê kir û Mihemed Şêxo berê qaîda wî na hebû li cem e, ew merûf e û ew jî tedî gelkî nêzîkî wî nayê. Hişkirin zêdetir bû. Teqrîben ez sefa deha bûm û min camia sê sala li wê de xwendî û min nikarîbû temam bikim. Ez hatim vê de jî ev du sal ez dixwînim yanî teqrîben heşt sal zêdetir hene min dest pê kir carek. Wexta Cara pêşî te bi Seed re stira. Ez çûm cem wî na teban me xwe fêrî tembûrê kir. Hîna jî ev çiqasê me belkî xwedî bibe deh sal e hîna ez xweş kilê naxwe. Ji ber me bes di goranî bû stran bûn. Cara yekê me got ez derketim ahenga bîranîna Mihemed Şêxo bû cara yekê. Li Qamişlê? Li Qamişlê me çêkir em pêra bûn. A pêrar bû. Ne zû de yî? Na par me taban ahengê biçûk çûk wilo çêdibûn li malê û meselen daweta birê min min jêr wilo tiştê qedimand kêm bes wexta ewel car ez derketim ser mesrehê li. Te li malê jî distira? Xwedê erê û. Ji te negotin eyb e me nefedehî. Ji xwe kes wek bavê min û cam wana gelkî yanî piştgiriya min dikirin. Û a Mihemed Şêxo. Wexta cara pêşî tu bi Seed re derket. Taban Te çi? Stranek bû yan? Çar stran me qedimandin wê çaxê. Gi xweşik bê bîra me Bilinda bejn û bala te ber dilê min pir şêrîn e û Kurdistan pir şêrîn e. Ca mecmua wî nav demê min tu tê Misirê niha la nîhaî mehdûd e mehdûd e. Ana wilo mirov dikare ana li dengê te wilo guhdarî bike bernameyê de. Erê yanî mebesta min wilo nimûne. Nimûne. Bê tembûr û muzîk û bê tiştek wisa em bêjin tecrûba te yanî taybetî ji bo çi ji bo me balkêş in û em bêjin keçek û hemeşê xwe de dengê wî naskirî ye û êk teqlîda wî dike divê nêzîkî wî dengî be û. Wala nizam ez ê tişkî ji biçûk zêşter bêjim biqedimînim nizam tê bêjî ca dengê min nêzîkî wî yan e bes nizanim ne ne mercî yanî meriv nêzîkî şexs wan ebeden ez li ku im Yanî bêtir wilo hatî naskirin em dibêjin êk dengê wî nêzîkî Heme Şêxo bi siranê Heme Şêxo dibêje yan dibê dengê qalind be yan jî Piçkî nêz dengê min ne dengê Seed be. Ne nîsaî dengê min. Çi stranê ji wer bêjim. Ew çi bû te got ê ê ki te bi Seed Israr cara pêşî bilind e bejn bala te û çî dimî çî? Hat berdilê min pir şêrîn. Berdî ew jî xweş e. Herû tu yekê hilbijêr tu kêfa xwe îşê bi te tune. Tamam. Tamam. Bilind e bejn û bala te û li ser taca ta ziman e. Bilind e bejn û bala te û li ser taca ta ziman e. Kitanek reng spî daye, kitanek reng spî daye, serê zozan û sîpana, serê zozan û sîpana. Hew ew bû. Hew ew bû. Ma her te te Na na zêştir li ala merahil. Baş e. Û mesela helbestê li ku dest pê kir. Bine ana tiştekî pir balkêş e jî. Yek ew qasî di bin bandora strana kurdî de û li tembûrê xe û bistirê û îca bi taybetî jî stranên Heme Şêxo bibêje û helbestê bi erebî binivîsîne. Yanî ev jî tiştekî balkêş e. Yanî îcabî selbî mi? Yanî gerek mesela bêjin te bi kurdî binivîsanda jî. Yanî ji ber mesela îhsas û mesela stranê û tesîra xwe û yanî em bêjin civat wexta yanî ferqek heye em bêjin yek bi erebî bistirê û bi kurdî binivîsîn yek heye bi kurdî bistirê û bi erebî binivîsîn. Erê. Ev xwe taban yani mero bê ji kêmasiyê dikeve aliyê min de. Ji ber zimanê mero çilo bi mero karibe pê binivîsîne baştir e. Bes erebî belkî ji ber bêtir tiştê ku me dixwendin bêtir erebî bûn û li medresê jî piçikê ez jî hatîbûm bêtir tesîr ser min kir û ev şerê kevn û wilo û Heya ana jî yanî ez nabê seqafeta min î kurmancî wilo kêm yanî ne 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 tenê bes kêm e û ez piçikî bi min giran ez dihsim zehmet e. Teban divê merov li ser xwe kar bike û ekîd bi erebî jî û divê xwe yanî xitwa bê a kurmancî be înşallah. Carna meselen te hewl nedayî? Ez hewl didim bes ez lê dinarim ez dihisim yanî wilo. Wilo nizanim uslûbê min zêdetir nêzîkî erebî wilo ez tiştna bi kar tînim gotina bi kar tînim belkî şairê kurmancî ê kurd yanî bi kar nayê şairê xwe de. Fewlo xerîb derdikevim wilo naxwazim. Û mesela ana mana te li vir û em dibêjin xwendin ma bi çi zimanî ana? Em bi soranî dixwînim. Bi soranî. Mesela ew jî tesîra xwe tune yê di vê meseleyê de. Berê. Ana tişkî jî giz bêjim belkî soraniya Yanî zimanê kurdî soranî tiştêk zanyarê min ser soranî hene belkî kurmancî kêmtir Ji ber xwendinê zimên. Ha, ji ber xwendinê û qewaîdiyan û gişê em Ew ê din zimanê malê û ê cehdê û ê kolanê. Ser bê erebî ji xwe ana ez bê şixalê min kiş erebî ne. Û meselen wexta tu bi war dipeyî hemû tiştî tu ji wa fêm dike? Tiştên hene kêm, gelkî kêm. Ji ber ez xweş diştexilim, xweş diaxivim kurma soranî. Û kitêbên wek giş soranî ne. Giş soranî. Ev tiştên hene yanî bi îngilîzî jî em bi kar tînin. Wexta ku meselen tiştên hebin înternetê de em ê searchê bo bikin ji bo ji me re lazim tê. Yan ew kî dê giş soranî. Û muhaderê jî wexta meriv hazir dibe diktorê wan a bi soranî cida. Û navî çi ye resim li ku dest pê kir? Resim. Resim ji xwe ew belkî ez bêjim sefa ya çara de û timî. Te diresimand. Û timî stazê min î resim li medresê û heya ez giya min camia jî timî wilo kêfa wa ji min dihat. Min gelkî îhtîmam didaye. Bes wilo bi şekilkî akadîmî û teknîkî û hemû tiştî wilo gelkî min ser xwe kar nekir. Ma li Şamê te çi dixwend? Min li Şamê zimanê îngilîzî dixwend. Îngilîzî. Ê çima te li wir te meselen huner te nexwend yan jî şêwekarî? Me qedimandin û her du qedimandin şêwekarî jî û emare, hendesa emare. Her du jî li nêzîkî hev in û ez min qebûl nekirin ji ber sê çar derece bûn. Sê çar elamet kêm bûn. Çê nebû. Ma ana li wê de bûyî bi elameta ew jî? Ew herî berê ji ber wexta ki dihere Tê berî wena te dî fehs heye. Her du jî îxtîbar hene. Erê erê. Amara jî û a jî. Eslen min nikarî ez herim îxtîbarê. Û li vê de mamosteyên we kurd in giş? A xelkê vê de ne. Soran e. Û navî çî çend sal li xwendina we? Çar sal e kulî. Çar sal. Yanî a niha di navêna bibêjin hendesê de. û şêwekariyê de û stranê de û şiir nivîsandinê de. Tilkure. Erê yanî ew jî pirsek e. Yanî kîjan bêtir ana bêtir bala te dikişînî yan jî tu dihise em bibêjin tê ew tişt be. Ez dibêjim. Dixwaze dengbêjek be yan şêwekarek be pirsek e. Ana piştî yanî bibêjin. Xwendina ji xwe te dest xwendinê kirî ma te yê divê xilas ke. Erê taban ez xilas kim û ez hijê dikim ji bo wilo min xwend. Yani carna cê ez dibêjim ji ber muedelên piçkî bilind bû ez bes şêwekarî dixwînim dimîne ecêmayî nû çima yanî tu çû şêwekarî. Fe ez dixwazim her du ana xwendina min şêwekarî ez hijê ji dikim bes dibêjim goranî. Stran. Stran ne? Ka te çî dî ji ber bêje? Em ê îro Mihemed Şêxo bi bîr bînin nî? Ekîd wê Mihemed Şêxo taban yani. Û mebesta min e divê em nizanim bi kurmancî çî tealîm bik? Îadet îhya em ê jêr çêkin inşallah. Vejandin. Me dîsa wî navê zindî bikin inşallah. Ez ê karkî gelkî baş ez dixwazim jêr bikim. Çi stranê bêjim Mihemed Şêxo dilkure. Aylê Sebrê nayê bîra te? Aylê Sebrê? Na wala. Ma wala dixwaze ez wala nabêjim. Tamam eş xweş. Ez çûm nav bexçê gula zanim go min berdaye rê. Ez çûm nav bexçê gula zanim go min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir bihar. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir bihar. Anîne ber çavê min yar ket me xeyala dîlberê. Anîne ber çavê min yar ket me xeyala dîlberê. Belê belê te her bijî. Spas. Deng xweş û û dest jî xweş. Piştî cara pêşî wexta te bi Seed re stra. Dubare bû ew meseleyan mesela stranê ha. Wexta hîna tu li wir bû. Belê li wê de jî Ji bo Eid el-Mer'a jî bi du dema qedimand. Taban gelek car em bi her û niştin yanî meselen li malê dihat cem me em diçûn cem wana ya cemaek çêdibû li cem bavê min li memelê ya cem me li malê me tiştûn li xweş tê dikirin. Tişkî müsecel hebû? Bi rastî li vê dekê jî ez ne bi mamoste Seed re bû bes li vê de Newroza Silêmaniyê 2014 ez beşdar bûm. Ew jî me sê stran miqedimandin û haliyan hew ev. Yanî di vê mesela stranê de meselen tu dixwazî bigê ku? Ez dixwazim bigihim ku? Bi rastî belkî ez bêjim a serekî mebesta serekî Mihemed Şêxoyî. Ji ber hunermendekî yanî erê hana dibêjin nemir û nemir bes miriye. Çûyî bes mero di heqê xwe ebeden ti carî nesin. Yanî çiqasî mero karibe tişkî jêr bike gelkî baş e. Mebesta min e gelkî ez teban berê bi nav û deng û yanî ne ne mehtac e ez tişkî jêr bikim berê bi nav û deng. Bes rexba te ev daxwaza te. Ev ji pê bêne ev aya a esasî ye û a dijî teban ez jî berhemê min hebin karê min hebe. Yanî Hemed Şêxo em bêjin ji nû bi stranê wî bên gotin bi dengê te. Yanî ew jî normal dibê projak bi li ber dest bû xebatek jê re lazim e. Yanî ew wek xewnekê yîne yan? Em karên ana bê xewn in. Ez kar ser dikim bes wilo bi şekilkî gelkî yewaş, gelkî hêdî hêdî yewaş. Yanî ji ber ez ti carî jê qut nabim berdewam yanî timî çi stranek yanî çiqasî her car ez stranekê guhdarî an mesela min ev stran got min stra. Carek cî ez lê guhdarî bikim ez ê nas bikim min way tiştek din heye ez miyam ev tişt nizanîbû ku di vê stranê de heye. Mebesta îna tiştek dî ye. Ji xwe mesela ew yanî ew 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 gelek cara jî yanî tê behskirin mesela û çawa karîbû peyvê hilbijêr û helbestê hilbijêr û ku gelekî wilo bi dengê wî bi guncaw be û her tişt nedistira û yanî ew jî sirra sirrek ji sirrê wî kam em tişkî guhdarî bikin? Helbestekê. Helbestekê tiştekî wilo kêfa te jêr bê. Çendîn bi erebî jî lê nexim ji bo xatirê te em ê derbas bikin. Yalla berî hemsî qisûrê efû bikin ji ber bi erebî. Belê. البداية الجديدة إليك أيها التاريخ المغادر تعيش ونعيش قصة الحلم الغابر ويعود السنون ليعيد عشقه في غابة السنافر والدنيا هائمة في طريق لا يعود منه أي مسافر ولتكتمل الرواية بات الحلم يجول في الخاطر ليكون نهاية خرافية في زمن ملكته المشاعر. Spas gelekî spas. Navîna te û Qamişlê çawa ye? Tu bêriya wê dikî ya na? Gelek xweş e. Ji wexta tatiyê tu neçûyî? Xwedê taban piştî du sala carekê ez çûm. Carekê. Ew jî ca sînor û îqame û piçikî zehmet bû. Çend roja tu ma? Teqrîben hema kêmî mehkê. 25 roj ewna. Û navêna em bibêjin yanî gelek min dîtin di wê hatinê de û hinekî gazina ji xerîbtiyê dikin û yanî ew ihsas rastî wilo çê dibe meror wexta meror Kurdistanê bijî ku mero xerîb e. A yanî ji ber gi Kurdistan e? Hinekî siviktir e. A. Yan? Berê siviktir e û piçkî nêzîk e jî yanî meselen tu bê wext li Elmanya bi ne wek wext li Kurdistanê bû. Piçkî nêzîktir e belkî asantir be. Û îca xelkê me jî li vir pir in maşallah. Gelek hatine vê dekê. Bes herî heyî wela. Heyî ne? Erê tu ne li malê bû tu ne li welatê xwe bû ekîd. Erê ji xwe em bêjin mesele di wir de yî. Mesela em roj cihê xwe û cihê zaroktiya xwe û dost û mal û hevalên xwe û taxa xwe û ma gişt gişt pevdû tê girêdan. Bes îca me biryara xwendinê dayê wela. Erê. Ma ez newêrim biştexelim jî. Ne? Hew çi divê ez xelas kim. Ê lê navî çi ye? Yanî ew jî qonaxek e. A teban. Qonaxek e. Îca ji wan ka Hemeşî xwe wî wela kêfa min ji vê meseleyê re hat a Hemeşî xwe. Erê wela. Bêj. Ez dixwazim. Ka ka em guhdarî bikin. Li strankê? Ya da. Hemed Şêxo. Destê min bigire pir xweş e cîhan da em derkevin serê van çiyan gulê li ser şaxan tev deva vebûne zû tu hîna mane perîşan destê min bigire pir xweş e cîhan da em derkevin Serê van çiyan gulê li ser şaxan Te bi deva vebûne zû tu hîna mane perîşan. Kêm kêm ez didim. Cürat. Erê. Hiçekim hêt nêt kevim. Ewa a a çîke tê bîra te a jana min jana. Jana. A. Yala. Kram kerem ke. Cana min cana min ti wê êş û jana min Kî zane ez kî me bê te çi ye mana min Hemrîn û delal e mehabat û wana min Hemrîn û delal e Mehabat û wana min Navê te şêrînî te wê berîvana min Dêmê zer çavê reş bê zav û simyana min Newrozê dîrokê xelat û sîpana min. Belê belê wey te her bijî. Spas. Wey te her bijî dî. Gava pêşî wexta bi Seed re stran tu netirsiya? Tirs? Xwedê cara wexta min vê de min Silêmaniyê qedimand bêtir wilo Saw. Bes ji ber ku tedî îca hemil wê de ne bavê min li wir bû cam û ustazê min bi min re ye û teban ji ber ku me gelkî bi hev re kar kir piştî teqrîben sê sala berdewam yanî teqrîben yanî li heftiyê du cara sê cara divabû zarim cem sebera min nedihat timî berdewam em nêzîk bûn li vê de îca firqa kamil û nih û tê nih prova bike û dengê te nas dikin û nas nakin a vê de kewlo piçikî sawa bê te. Û yanî ew bertekî reaksiyon çawa bû a Qamişlê ha? A xelkê Salvegera a Hemed Şêxo. Ê mebesta te xelk yanî çawa? Bi xwedê wê salê dibêjim za ez dibêjim xelk razî bûn piçkî cê me teng bû. Bes yana bi şekil am. Teban bernamec ne mû wîna tenê me qedimand. Bes îsal a gi çêkirin ji qewla Soranî bi bedaxewa yanî ez ne li wê dekê bûm bavê min pê re bûbû. Yanî wîna sponser kiribû mamoste û şebaba qedimandibû. Bes ez ne li wir bûm. Û a li vê de çawa bû? Ji derveyî mesela saw û tirsê. A Newrozê. Yanî teqebula xelkê gelkî gelkî baş bû. Tedî ku keçikek û ji rojavayî û navê wê ciwanayî û do xerîb bû li cem wan e. Tedî mane mesarihê xwe li Cehda Salim datînin. Ez li kişiyam ser mesrehê û xelk weh ev çi ye. Bes yanî baş bû bi şekil am e. Û ê tir lê dixistin kî bû? Ji bo ez navê wan xweşik bêjim. Ê me bûn ya ê vir bûn? Na na ê vê den. Enstîtuya Enstîtuta Kelepûrî Kurdî li Silêmanî. Koma wana bû navê firqa wa çi bû welleh niha tê bîra xweş. Qey koma kelepûra Kurdî? A kelepûrê. A firqa wa ê kamil. Û û prova çi qeysî dirêj kir wilo heta? Xwedê prova me jî bi qey me heqê xweşik nedayê. Sê roja me ew dîtin berî Newrozê û her rojê teqrîben saetek du saet hewl neqeba saetekê du saetan. Û li vir tu li dengbêjê wan stranbêjê wan guhdarî dikî ya? Xwedê ana dest pê kiriye a. Hesen Zîrek û evê kevin û dengê wan e. Hinek hene û gelkî. Bira ew ê din ê mesela dengbêjî yan dengbêjî dengbêjiya kurda navdar e. Mesela ji derveyî Mihemed Şêxo tu kê guhdarî dike? Ji derveyî Mihemed Şêxo. Yanî yê ku bêtir nêzîkî îro kurdî ha. Ez zanim erebî tu li gelkî guhdarî dike. Xwedê kêmtir bûyî belê ew ha. Erebî ev ê kevin wala ev ê me Mustafê Umm Kulsum, Abdulhelîm û Sebah Fexrê wana îhtîmamatên piçikî nêzîkî wan hene. Ê ne jî taban em nabêjin ji xwe em cîl şebab. Kurdê me Bilind İbrahim jî ez lê guhdarî dikim. Şêwaza wî nas li beyna strana Bilind İbrahim. Baş ez lê guhdarî dikim. Yên kevin? Mehmet Şêxo Seîd Gabarî jî ez lê guhdarî dikim. Tehsîn ter çawa ye? Tehsîn ew wow. Û navî çi ye ê kevin? Ayşe Şan û ca û vana û ji xwe ew herêm dua guhdarî dikin bes îca ji ber ge wilo heme çê xwe di nav wana de wilo ez nabê ew tenê bes yanî 80 sedî zêdetir jî wilo. Heme çê xwe yî. Yanî ev jî ecêbek e ha. Ev teheyoz e ha. Ev jî ecêbek e. Yanî ew mesela nizanim a Mihemed Şêxo jî yanî tu dibê tu dibê wê ji ku hatibe? Yanî ji ku hat? Tu zane za wexta tu tu wilo ji xwe zarok jî hijê dikêne û mezin jî û xitiyar jî hijê dikêne. Ge enzam ev ev hesta min e. Ez lê guhdarî dikim wilo tehsi wilo tu li ber deryayekê sekinî û şepolê îna wilo firene dengî îna wilo nizan. Yanî lehzak tune bû em dibêjin ev tişta ya bi te da hezkirin wilo. Li gor wilo ku bê bîra te. Yanî wala ez bi nizanim. Belkî bêtir ji aliyê bavê min jî hatibe. Û ca min jî taban. Guhdarîkirina lê û dûbarekirin û. Berdewam. Taban ew ji xwe gem li seyarê siwar dibin ew divê Mihemed Şêxo be. Eybî tiştek dibe û pevçûn e. Ew jî balkêş e. Kam ka helbest? Helbest ke. Her çend erebî jî bes xem nake. Tişt nabe me tecrûba te yî û nivîsa te yî û şiirê te nû me pêşkêş bikin. بين الحقيقة والخيال وبين الماضي وكل ما مات من آمال على ذلك الشط وبين كومة تلك الرمال دفنت تلك المشاعر وأطفأت المشاعل وغادرت كالصيف الراحل مع هجرة الدفء وبدء كسر الخواطر ومحو كل ما خطته الأنامل والعودة لبداية جديدة ونسيان ما كل ما هو راحل. Belê belê. Mesela stranê me dîsa vegerin stranê. Ji xwe tu ji xwe re jî distrêne li malê. Xwedê ew ji xwe herî her heye. Bes di vê fetrê de bêtir yanî fokesa min çû ser şêwekarî û ez dixwînim û ez gelkî bi alî wê de çûm haliyen bes herî heye wela timî heye. Û mesela resim kînga wilo tu diresimîne? Ji xwe re ha ne meselê ê ê. Îşê me ji xwendinê tune. Wexta ez vala bim. Vala bim. Ji ber gelkî Wextê min gelkî dagirtî ye. Dewama me piçkî dirêj û karê me jî gelek e wacibê me. Di nav mesen şêwekaran de ê bêtir bala te dikişîne? Ez bêjim bêtir karê abstrakt û tecrîdî û wilo bêtir îhtîmamatê min dikişînin. Erê. Hayê te ji tecaribê ê li ba me heyî min bêjin ê Rojava şêwekarên wir. Rojava. Ji ber bêtir min nih dest pê kiriye ev yanî qaîda me tune bû gelkî bes ana hunermendê me malva taban karê wî na nav û deng ewa ye bes li aliyê Qamişlê. Çend heb hebûn ew jî zakî ez zakî re texwin. Piçkî ez ne baş im di nava de. Bes li vê dekê ê bêtir ê ecnebî xwendina me ser wanayê. Gelkî kêm in ev ê de. Û meselen di nêta te û pêşengehekê yan tiştekî wilo yan? Belkî ez dixwazim piçkî pêş kevim û dûr e ez xwe tuwa kuro bavêjim. Ê ana ew çi dibêjin li gorî nerîna te? Ser min? Erê yanî dibêjin mamoste ne, xwedî tecarib in. A mamoste ser karê me bes mamosta de. Yanî bi şêwazekî giştî ji min razî ne. Yanî bes îca ez ji xwe nerazî me. Ê ji xwe min ew pirs kiriba. Bes wek wexta mero dibînim mamostak mero ji min bêjin karê te baş e tu xweşikî îş dike wana xwe mero kare ser xwe bişixulî yanî kar bike mecal heye. Û dewamê we çawa yê bi giştî? Bi giştî wela piçikî dirêj e. Dirêj ne? Sibê heya piştî nî re. Û hûn çi hûn çi dixwînin li wir? Ji alî teorî de ha. Teorî. Yanî mewadê we çi ne? Bêtir emelî ne. Bes ji aliyê teoriyê de em teknolojiya dixwînin, teknîk, em mêjû dixwînin û em research jê ceme heye, jê pê diwêjîne. Bes wekî tu yanî sketch ceme heye, reng heye, karê zeytî, karê serbest, dariştin heye, composition. Ji wana strana pêşî tê bîra te a Heme Şêx û a pir di pêv hat girêdan û hişt. Evet, bêz wê jî te bêj min re. Bir dilê min pir şêrîn e. Ew Û ez bêjim belkî berî wêne mewala êmê bû. Êmê. Tê bîra te jê tiştek? Ez mafê wê nadême ji bo loz mewala gelkî nabêjim. Û ber dilê min? Tê bîra te? Erê wê Te ferm. Tamam. Bir dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bi hilm û bîn e Bir dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bi hilm û bîn e Bê te min gazî û qîrîn e Dilê min bûye bi evîn e Hela were şêrînê derman ki vê birînê Hela were şêrînê derman ki vê birînê Piştî her du çavê belek Me hez nekir hîna kesek Piştî her du çavê belek Me hez nekir hîna kesek Belkî vegerîn me felek Her du dila dîsa bik yek, belkî vegerîn me felek. Her du dila dîsa bik yek, miradê me bi cî werê û êşa dila pê derê. Miradê me bi cî werê û êşa dila pê derê. Bê muzîk. Wow. Xuyayî kêfa te jêr dihat. Em bibêjin Seed jî te re distra yan na? We bi hev re distra. Aha. Gelek cara me bi hev re yanî me dibû wek diyo teqrîben. Kêfa te ji dengê wî re jî dihat? Taban. Hîna ji distrê Seed yan? Berê. Ji ber min jî min hîna yanî em bêjin zindî min zû dilê gudarî nekir belkî 25 sal. Wa. Yanî zindî ha bes kasêta erê wexta min qamş lê bûn jî erê bes piştî wê vê salê wexta çûm bar na pêrar min dî bes min soz dayê jî bes me nema hevdû dî. Wala stranek me heye em hazir dikin. Bi hev re inşallah nêzîk taban me tomar kiribû li stûdyo. Ew ji derveyî a a Heme Şêxo. A. Aha. Ew çi ye? Strana taban ne hîn me belav nekiriye. Û me wek klîpke jî me jêr çêkir wek klîpke. Me jêr hazir kiriye. Bes hîna temam nebû yanî hin kar Yani we strayî ya na? Çi lê? We hevdûr strayî? Ha yani tomar kiriye? Ehe me tomar kiriye û me vîdeo jî çêkir. Bes maye em belav bikin. Bes hîna kar jê dikin. Xelas in. Û gotin yê kê ne? Gotin û awaz jî her ê mamoste ne. Ê Seed in. Dirêj e stran. Xwedê baş e yanî. 3-4 deqeyî teqrîben. Tiştek jê nayê bîra te. Nege nayê bîra me. Ne bes normal meqte'ek normal yên. Ne? Normal yani. Ez bawer nakim tiştek pê. Na şewte. Na. Yani wek nibûne asas min reklamê jêr çêdikim. Ne erê taban. Me gotiye wela bes me wilo me li aheng û tiştê wilo me. Ê we gotibe tamam xelas bû îca. Ev dilê min ji kul û derda ew ti cara vala nab barê li ser her du mila gelo li min sivik nake ev dilê min ji kul û derda ew ti cara vala nab Barê li ser her du mila Gelo li min sivik nake Gelo li min sivik nake. Spas spas. Ciwana li malê kesî distra? Makî ne distra. Babê min, apê min, xalanê min. Distran. Bes keçik ez bi qeyz a yekem im. Keçik. Yanî ew jî ji ber wê jî rêl pêşiya te nehat girtin. Ha. Got a bela keçik me jî hebe. Xem nake. Di di pirsa a helbestê de. Yanî ew miro çawa karibê ji tesîr û ji ku hat û yanî ji alî uslûb de ha ne ji alî kê û him? Uslûbê nivîsandina Yanî kê wilo bêtir bala te dikişand yanî bil adê ke çi kêfa ji Nizar Qibanî girtiye û cê. Ew ji hal ew herî heyî bes Mehmûd Derwîş. Mehmûd Derwîş. Wilo Iştegal gotinê wîna, iştegalê wîna, uslûbê wîna, heta terîqa elqaa wîna ye wilo gelkî cem wilo special. Wilo dikaribê wî tesîr kir yanî mesela helbestê tu gotî jî muhawele bike binivîsîn. Ha, gelek tesîra wîna hebû. Û em bibêjin li wir tu carî wilo helbest xwendin çêdibû li Qamişlê? Tu beşdar dibû yan î carna wilo şevmevin çêdibûn der çêdibûn? Kêm bû. Du cara ez beşdar bûm bi helbesta. Ew jî dîsan yek ji wana a cejna pîrekê bû. Cejna jinê. Cejna jinê. Cejna jinê. Û navî çi ye? Ez bawer im stranek din jî divê em guhdarî bikin. Ne, hîn wextê we heye? Xelas e? Na, hêdî hêdî em ber bi dayî diçin lê stranek din jî heba ji bo yani hîn bi dengê te û ji mir jî cara pêşî nih û em bêjin heme şêxo jî û gişt te tevlihev kir ji xwe di serê min de ana. Erê îca yek din heba wê pir baş ba. Heye. Ka em em stranekê guhdarî bikin piştî me berdewam bikin. Yala, tamam. Çi tê bîra te ana wilo? Ana, wela stranek heye ez bi qey Mihemed Şêxo avêtî ser mala min, ser malbata min. Ka bêje. Debaxan dilberim sorgul Weke bilbil dikim meylê Debaxan dilberim sorgul Weke bilbil dikim meylê Seher giha û dinalim ez aman Leylê aman Leylê Seher giha û dinalim ez aman Leylê felek heylê Bi nîşanî bi şêranî Têla têrin û xopanî Bi nîşanî bi şêranî Têla têrind û xopanî. Li te pîroz û şeyhanî mi dil ferhad û sedqeylê Li te pîroz û şeyhanî mi dil ferhad û sedqeylê Aman leylê felek heylê Aman leylê felek heylê. Spas spas te her bijî. Xweyî te her bijî. Stranik ma em ê wêya bihilin dawiya dawî. Way hîn stran wanê. Me ayliyê gulê nebû ne? Ne waw taban ekîd bên bêjin. Evaya me bihêlin wilo me bernameyê pê bi dawî bikin. Lê ana çi pirs ma te dixwest te ji te bikim û û xalê te ji te nekir? Çi pirs mayî min dixwest te ji me bike? Tiştek wisa Hey yanî bîra te dima tu çima mesela a derkevit bê a xwişka te a xalê filan pirs ji min kiriba. Ew pirs ji min kiriba. Wala. Tişkî wilo taybet. Xuya ya hemê pirsê te dixwestin min kirin. Hê? Lê dîsa jî ciwan ez pir kêfxweş bûm. Ku navî çi ye di bernameyek wisa de min bi her hal yanî tecrübeyek tezeyî. û yanî gavên pêşîn e. Em jî yanî wek televîzyon wacibê me ye em wilo piştgiriya vê tecrübeyê bikin û geş bikin û te terh bikin yanî bi awayê bi taybetî jî ji bo min wek mişter got mesela Heme Şêxo û dengê Heme Şêxo û keçek bistrê û û bi vî awayî cara pêşî bû yanî ew tecrübe ha. Yanî geleka strayê yan jî carekê stran û xelas bû çîrokek ya ji bo stranekê ya ji bo salvegerekê. Bes hemeşê xwe bibe hacis û saw û dengê yî bibe yanî tecrûba însanek nûhatî ew pir balkêş e. Ez jî bi her hal ez serkeftinê ji te re dixwazim û bi hêviya ku em bibêjin roj li pey rojê tecrûba te jî di cîhana stranê de bi cî bibe û her wiha tabloya te jî. Baş e. Em ê xatirê xwe bixwazin û piştî wê bernamê bi çi me got? Aylê Gulê. Em ê pê dawî bikin. Belê. Bîner û temaşevanên hêja xatirekî pir germ bi navê xwe û bi navê Jiwana Aras hunermenda me Hetanî carek din di bernameyeke din de ku dîsa em hevdû bibînin, dîsa jî bi xêr û xweşî hûn di xêr û xweşiyê de mînin. Şev baş. Ay lê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê Ay lê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê Wil ser gulê têm kuştinê Ez gulê nadim malê dinê Wil ser gulê têm kuştinê Rengê te yî pir delalî Bilbil li ser te dinalî Rengê te yî pir delalî Bilbil li ser te dinalî Ez te nebînim bi vî halî Ermanc û kedera min ê Ez te nebînim bi vî halî Ermanc û kedera min ê. Gulê kesk û sor û zer e nîşana halê lê ser e. Gulê kesk û sor û zer e nîşana halê lê ser e. Êdî reng spî gewher e şêrîn û peymana min ê. Êdî reng spî gewher e şêrîn û peymana min ê. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.